Demê sê heftiyan de nêzîkî 600 xêzanên aware daxwazên xwe pêşkêş kirîne bo vegeriyanê bo Şingal. Xwedê xwedê xêr to guhdara sibe di siba çi gavam çûm. Sibe tu sibe. A. Şêx Silêman karê vegerê kiriye. Li ber e piştî nêzîkî neh salan vegerte Komelgeha Xanesorê. Kî aftengek bo me çê nekiriya û neh sala min li vê derê na kir tê sibeş di siba em mala xwe bibin. Nuha heta sê roj dî çar roj dî li min hema çi gava em rikûbîn em mala xwe bin. Ti kesî aftengî bo me çê nekirîna û mala wan hezar carî ava Kurdistanê texsîriya me nekirin û em memnûnê di wan in. Bêje Xwedê niha dewama ma di wir e jî bes bêje em di vir malên me di vir in em xanik nîn em çi. Hindek xêzanan rêkarên pêtivî bi rê ve birin bo vegeriyanê. Lê paşî biryara xwe guhartîne. Ma qediman bû elasas em çin. Vêje bira bi Xwedê warên me nînine û bi Xwedê te diya wed'ê Şingal jî xer bitiya. Xwedê me divîm çin vêje war nînin. Ya em çin ber dîwara. Li Rêveberiya Koç û Koçberan û Bersivdana Qeyranan, Rêkarên pêtivî dihêne wergirtin bo her xêzaneka bi vê divegerît. Demê çend rojan de karê wî durist dibît. Prose berdewam e, rojane berî nihoşî miamle rojane dihatin, çar miamle, deh miamle dihatin rojane. Carna ewde eksiyê jî hebû, ji wê rê jî divegeriyan ne vê derê. Ya miteweqe bû piştî werzê havînê bênvedana qutabxane gelek xêzan zivirine ser Şolê xwe li wê derê dikin, ziraetê dikin, xwedankirina heywanê li wê derê dikin. Gelek jê biryara xwe din êkcarî vegerin. Her wisa ewde eksî jî tên. Li parêzgeha Duhokê 65282 xêzanên awarên Şingalê hene ku dibine 330859 kes. Di nav kempa û derveyî kempan de Akincî boyne. Piştî kontrolkirina Şingalê hindek xêzanên aware dem bo demî qesta Şingalê kirîne. Hindek ji wan jî piştî çûyînewêrê careka dî vegeriyane di nav kempa de. Lê ew amarên dene diyarkirin heta niha rêja 35 sedê ji awaran vegeriyane Şingalê. 65 sedê ji wan hêşta di nav kempan de jiyana xwe diborînin. Eyûb Nisrî Rûdaw. Kempa Çemişko, Zaxo.